Navê mirovekî bêserûşûn û xeleka zavakî sêmehî ye. Birayê Ferhad e. Em pê re diçin wî cihî yê ku Ferhad Hemo jê hate revandin. Ev xala dawî ya Kurdan e. Niha divê hayê me ji me hebe. Em nexşeya serbazî ya vê derê dişopînin. Li vir, li vê xalê peyamnêrê Rûdawê Ferhad Hemo ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hate revandin. Vir riya Imfor e. Wê demê çekdarên DAIŞ'ê gihiştibûn gundê Hesoretla. Li wir diman. Vir 45 kîlometran dûrî bajarê Qamişlo ye û 25 kîlometran dûrî bajarê Til Koçer e yê ku wê Ferhad çûba wir hevpeyvînek encam daba. Çardê meha duwazdan sala 2004 dan bû. Ferhad venegeriya. Malbat li nexweşxaneyan geriyan lê ew nedîtin. Saet deh yazdeh sibeh hezekê teyar bû ê DAIŞ bû. Du xort girtin teksîk spî di wa birin. Wê çaxê de me nas kir û nûva kidî destê DAIŞ di. A dînî rojê saet deh yazdeh sibeha telefonek ji me re hat. Me telefonê vekir ku ku mala Ferhat Hemo ne me got belê. Ku ez cim Ferhat re dikevim hepsê. Me got serçava ku hepsa DAIŞ de bûn li Til Hemîs. Til Hemîs hatiye girtin. Maleke sar e. Ev çend sal in. Ferhat derket û deriyê kêfê yê vê malê girt. Maykeke bêdeng e. Li bende xwediyê xwe ye. Dê nexweş e. Ketiya Ferhad e. Hezara şehîd ketin. Ez xelkê zanî û bêtir bazarê wan kû. Sûret derdikevim nêzîk dikim û ez dûr dikim. Belkî wilo sidfê. Sûretekî wî nava sûreta min bî. Carê zinka dibînim ez pêş wan dikim ez bê vaya naşibe Ferhad. Wallahi vaya dişibe Ferhad. Ez digerim li Ferhad. Heya sax min zî li Ferhad bigerim. Got hecê pişta te şikestî. Min got doktor 12 sal pişta min şikest. Got ne îro pişta min şikest. Got 12 salê min pişta min şikestî. Qawemet dikim belkî rokê ji roja wî bibînim. Ez xwe istislam nakim. Hevalê rojên giran e. Rojên destpêka karê ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê ye. Cîhat peyamnêrê Ajansa Fransî ya nûçeyan e. Behsa Ferhad dike. Li cebha Til Koçerê wextê DAIŞ'ê êrîşî deriyê Rebîa kir li wê derê a Til Koçerê. Di wî şerî de jî Ferhad standê xwe yê dawiya raporê di sê carî vedigeran ji ber ku dixwest raporekî baş derkeve, profesyonel derkeve. Rastî kesekî pir hiş karê xwe dikir û cê mixabiniyê heya niha em nizan bê ka rewşa wî çi bûye. Saziyên taybet bi kar û barên rojnamevanan lê Ferhad pirsîne. Lê tiştek bi dest nexistine. Komîteya Parastina Rojnamevana ya Navdewletî dîsa bi me re di nava peywendiyê de bû. Dîsa carek din melefê ê Ferhad Hemo ji wan re hat pêşkêşkirin. Her wiha Yekîtiya a Navdewletî ya Parastina Rojnamevana ew jî dîsa carek din me xwe giyand wana û êdî navê Ferhad Hemo wekû rojnamevanekî gok heta roja îro çarenivîsa wî na nediyar ji bo wana hat pêşkêşkirin. Di şerê Sûriyê de li Rojavayê Kurdistanê û li gor amarên fermî 31 rojnamevanî li ser kar jiyana xwe ji dest dane, bi dehan birîndar bûne û yek windayî ye ku ew jî peyamnêrê Tora Medyayî ya Rûdawê ye. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.